دوزا گرتنا هدف دروژه ویدایا آلیکاریان دارایین گنجینه جبو هدف هاتنا بلوک کرن ترکیه بر به هلبجارتن آن وده چیتن به همو آوایی که اف هلبجارتن وکر رفراندومه که جی جبو ترکیه و هستیارترین دهنه حساب کرن د پیواژوی دا جبو سراسکرنا دستورا بنگهین اک پارتی دا خازا جوین دیگل هدف کریه له هدف رد کرده چما هدف پرسا که وها گرنگ رد که دستورا بنگهینا ترکیه و باندورا خول تمام ملت و گل و اولو نتوین ترکیه بکه دناف واندا کردان جه هدف ده پرسم محمد توغرول محمود هجای محمود توغرول پارلمانتری هدف یه دیلو که هجای محمود گلک بخیراتنا کردستان 24 تمام حساب هوای گنجینه هاتیه بلوک کرن گرتنا هوا دروژه ویدایه دور خستنا پارلمانتر و اندامن هدف و هفسروکین وان راکرنا پارێزبندیە وان دیسا لبردستی سەرۆکاتیە پەرلەمانە ئەوە هەموو مژارên گرنگین و گرێدایی هەوانە یعنی هەندێکی ماڤژی گەل ددەهەوە کە هون هەستیار بن دەرهەقی مژاران لێ مەسەلا دەستورێ مەسەلەکێ گرێدایی تەمامێ کوردانە li Bakurê Kurdistanê Tirkiye li ser vê mijara hestiyar çima hedefê amadenîne digel AK Partiyê bicive Öncelikle iyi yayınlar. Despêkê weşaneva xweş be. Ya rastî ev e hevpeymaniya AKP û MHP ji sala 2015 ve êrişên pir mezin dikin. Beremberî vê van êrişan tê sedemê vê tê dîtin ku hêza herî mezin HDP ku dikare kolan û cadeyan bikar bîne û dikare desthilatê ji destê wan derxe. Ji ber vê yekê êriş diwarê êrişên siyasî dîsa doza kobanî ya dîsa doza girtinê rakirina parêzbendiyan betalkirina parlamenteriyê astenkirina parlamenteran her wa danîne qeyûman herî dawî jî dadgeha destûrê xwe jî înkar kir û alîkariya gencînê bo HDP rawestand. Tamam ev mijareke dine hêjayê Mahmud tu behez dike pirsa min ev e hûn çima wekî HDP amadenînin li ser guhartin yan jî hemwarkirina destûra bingehîn bicivin sedem çine hûn berê civiya bûn niha amadenînin. Şimdi mevcut anayasanın tamamen neha destura neha hatiye rakirin yani kar nake em dibînin AKP vê pirsgirêkê berbe helbijartinê ve dixwaze bikar bîne şûna ku wek dozekî wek pirsekî azadiyan bigire dest dixwaze vê bikar bîne û partiya me jî ji bo vê bikar bîne em AKP ji dil nabînin tenê ber bi hilbijartinê ve dixwaze vê wek amêrekî hilbijartinê bikar bîne em li Tirkiye ji destpêkê ve em dixwazin azadî pêş bikevin û destûr were guhertin lê tenê pirsgirêkê bîne wek pirsa serpoşê bixe rojevê û me jî divê mijarê de bikar bîne em vê qabûl nakin red dikin. Tamam. Aliyekî êrişî li hemberî me hene derbarê HDP de tu bendeke tu xaleke destûrê nayê bikar anîn em AKP ji dil nabînin ji ber vê jî me hûn li ser çi AKP ji dil nabînin tenê derheqê xû yan jî derheqê milletekê mezlûm zêdetir ji 40 milyon kesî ku hiç mafekê bingehîn nîne hûn jî weke HDP xû bi temsîlçiyê wan dizanin. Ev meseleyekî girêdayî tenê partiyekê nîne hêjayê Mahmud.
doğrusu biz yar rastî li Tirkiye gelekî aliyên cuda hene û em dixwazin hemû aliyên cuda di nava destûrê de xwe bibînin û destûrek û pêşiya azadiyan veke her wiha mafên kulturî Kurdan bên naskirin em dibêjin pêwîstiya destûrekî wiha ye lê mixabin ev guhertine ku ev daxwaza guhertine ku hatiye kirin ne di çerçeve daxwaza Kurdan de daxwaza azadî û çanda Kurdan de ev AKP ku destûra niha nahêle kar bike çawa guhertinekî wiha ji bo tenê ji bo guhertina xaleke destûrê em wekî di bercendiyê xwe de ew di bercendiyê wan dane dixwaze wê wek firsendekî bikar bîne sorunlar yaşandı. rast e demên berê diwarê serpoşiyê de pirsgirêkên mezin çêbûn lê di demên dawî de ev pirsgirêk nemaye Tamam. lê dema em bînin bîra xwe Pas verdi. Harekete Erdoğan got serokê CHP pasekî daye me em ê bikin gol dixwaze wekî derfetekî wek firsendekî bikar bîne derbarê pêwîstiya Kurdan da çi derdekî Tamam wê çaxê hûn amade ne wekî HDP piştgiriye bidin maseya şeşî yan jî hevpeymaniya millet bi taybetî kandîdê wan yê hevpar ji bo serkeftinê û wergirtina kursiya desthilatê ji AK Partiye hûn ê tiştekê wiha bikin gelo? Biz bu konuyu öteden beri li ser vê mijarê me berê jî gelek tişt gotibûn baveke eşkere gotibû meha îlona 2021 me daxuyaniyekê belav kiribû biraya eşkere me gotibû eger bi me re gotûbêj bikin em dikarin bu wan re danûstandinê bike li ser namzetê Êjayê Mehmûd gelek spas. bugüne kadar Tamam peyamê hewa gihişt hêjayê Mehmûd Togrol parlamenterê HDP dîlûkê gelek spas. Êvar baş.